Temaşevanên birêz careke din em vedigerin mijara rewşa xelkên Rojavayê Kurdistanê da ku em bizanin ka bêhtir rastî çi ziyan rastî çi pirsgirêkan tên. Birêz çalakvan Fethî Derbaz ji Hesekê bi me re ye. Birêz Fethî dem baş spas ji bo beşdarbûna te em dixwazin tu ji me re bêhtir behs bikî ka xelkê Hesekê bi taybet xelkên Rojavayê Kurdistanê bi giştî tûşî çi krîz û pirsgirêkan di vê serdemê de di vê demê de tên. Serçava ehlen we sehlen silav û rêz ji temaşevanê te re jî. Bi rastî bajarê Hesekê min nizanim ez ê ji ku dest pê bikim tûşî krîza gişa di her tiştî de bi rastî krîza her tiştî li cem me heye krîza nan jî heye û a avê jî heye û a elektrîkê jî heye û a sûtemeniyê jî heye û yanî her tişt li cem me bi rastî bi zehmetî tê debarkirin. Fe nizanim ez ji kud bibe li ji wekî taybet hebe ez karim li ser bisekinim lê ana mesela rewşa nan ne baş e nan tune ye me her ji sê çar roja çar pênc roja rokê nan didin didin mu'temida ev ezma bi hed û gelkî mezin e. Ew ew nanê ku tê belavkirin kualîtiya wê baş e birêz Fethî? Na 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 gelekî ne baş e ana niha tevlê heye ana hinek dibêjin remil tê de heye tê kevir tê de heye rengî wî reş e nayê xwarin yanî cûra wî gelekî gelekî xerab e ê tê peydakirin û ji xwe nayê peydakirin yanî her ji çar roja pênc roja Rokê kîsek digihê malbatekê rastî ezma gelekî û ja di dûr hinek di kes na piştî wê wextê ku astengî li wan dihat ji xwe re nanê siyahî dikirin ya nanê qalin dikirin ew jî ana îro çend ro tûşî krîzekê bûye dibe ar tune ye û sûtemenî tune ye û buha kirine kirine 1300 400 wereqe û ew jî peyda nabe ti peyda dibi jî bi zehmetî. Nirx nirx çawa ye birêz yanî her rebteyek nan îro bi çi qasî ye? Rebta nan ana bi 350 wereqî tê firotin lê meselen ne di a serê de ye di tinebûna wê de ye û di cûra wî de ye di cûda wî de ye yanî nan gelekî xerab e û tune ye. Ev a xerab yanî li cem. Baş e destpêkê de te got gelek krîz hene. Krîza sotemeniyê, av e, kehrebe ye. Ka yanî niha krîza elektrîkê çi ye? Rojê çend saetan, rojê çend demijmêran elektrîk tê? Birayê me, em ê ser ser elektrîkê, elektrîk îro 17 rojê elektrîkê li Hesekê a a a nîzamî tune ye, nehatiye. Ji do do saetekê îşev saetekê dane. Wextê got jî ji 24 saeta du demjimêra didin, ew jî bi şevê ye. Û wek bişter got îro nêzîkî ji deh 15 roja heya 20 roja bûye kehrebe ji binî de elektrîk ji Hesekê hatî birîn. Yanî dibêjin tatîlat heye maqûl e. Sedem çi ye birêz Fethî? Nabêjin sedem çi ye ku tu dibêjî 17 roj in elektrîka niştîmanî ya fermî li ser bajarê Hesekê tune ye, hatiye birîn. Ne beşter got behs bû gotin elektrîk hatiye birîn a niştimanî ji ber gi Asîfe Bahoz dîlek avêtine. Yanî maqûl in û dîleke ku do û sê Bahozî dîlek giştik ji binî di ranekirine ne maqûl 17 roja ku nikaribin Etlek elektrîkê çêbibe yanî em nizanim ka hedef jê çi ye û mebest jê çi ye yanî. Baş e sûtemenî rewşa sûtemeniyê çi ye? Qerebalixê li pêşiya benzînxaneyan heye tune bi hêsanî tê dabînkirin yan na? Bi rastî sûtemenî jî a tedfîeyê bi rêveberiya xweser ji def'a ewil kirin wek du def'a. Gerek ji def'a ewil jî 450 litir bidanaya her defter aîlekê nêvî dan kirin bermîlek yanî 200 litir dan. Û got em ê def'a di da jî bidin sê rivê beled bi Hesekê def'a di da jî negihaştê yanî def'a di dane da def'a ji Feslê şîta yanî vê zivistanê gişî bermîlek dan, 200 lître dan xelkê. Ew jî têra xelkê nekir, mecbûr bûn çûn hineka xwe di sermê derbas kirin û hineka jî ê ku karîbû çû ji xwe re ji deverê dikirîn. Yanî baş e çima sûtemenî rêveberî destê xwe li sînga xwe dixe. Çima sûtemenî bermîlek dan me û em derin cem bazirgana her ji deh gava bazirganek ku dikare hezar litrî û 2000 litr û 3000 litr tu bikire ka ev heya ji kî derê tê çima heyî çima rêveberî di riya xwe re nade û di riya komîne re nade. Ji ber ku di riya xwe re dide litr bi 70 80 wereqî bi 100 wereqî dide bes wextê em derin cem bazirgana litr bi hezar wereqî tê firotin. Ser tayînê benzînê jî benzîn ana te her ber kîjan benzînxaneyê di ser 200 200 seyare trumbêl li ser dora li ser dorê disekirin û gelek roja dor nagê xelkê benzîn jî tune ye û mazot jî vay me wet'ê wê ji ter got evaya tev di sûtemenî tune ye di dûrê gotin em ê qut bikin a a tedfîa em ê alîkariyê bi a zîraî re bikin anha te here devera Dirbêsiyê Çi meşarî heyî gazinê dike dibe em bê mazotin nedanime û mazot ji serê sedî nisba rojmer hatibû hedidandin ribek jê nedanime û xelk giş ana destê wan li ser hevê û meşarî'ê xwe sekinandin ê zîra'î û zadê wan tiyê baş bû ge hinek baran ana hat hefkî bihna muzari'îna hat ber wan û wed'ê wan gelekî xerab bû wê zad gelekî bişewitiya tevgê û bo îhtîmad û têkêlî li ser Zîraetê yê stûna sereke di deverê de zîraetê û zîraet jî tiştek lê tune ye. Nirxê kelûpelan di nava bazaran de birêz Fethî. Nirxê kelûpelan çawa ye? Yanî bêhtir çi made giran bûye biha bûye? Tamam, ez ê ji te re vê bêjim. Yanî mada a ser Seîdê Zîraî, ji ez ê ser Seîdê Zîraî vê bêjim û ez ê dikarim vegerim ser ê ê mewadê temwînî jî bêjim. A ser Seîdê Zîraî Semad birayê delal bi rengekî gelkî cinûnî buha bûye. Yanî di 2020 de salê çûnî di havînî de berî bizara bi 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 350 dolarî bû. Piştî bû wextê bezara piştî vê serê bi dima bû wextê bizara di izza bizara de yanî bû bêdiviya wî lazimiya wî çêbû sera wî kirin 490 390 dolarî yanî rakirin. Tevî hev jî dîsê jî nesekinîn. Aniha ay îro îja îsal di elfên û 2022 dadê tona semadê gihaştiye dolarî û ana tineyî jî got tu bikire 700 dolar û tineyî jî. Belê. Gelek spas ji bo çalakvanê sivîl. Belê. Gelek spas ji bo çalakvan Fethî Derbaz ji bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê tu mêvanê bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.